sloganên li dijî hikûmeta Sûriyê, welatiyên Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo daketin kolanan û serhildana 12 Adara 2004an bi bîr anîn û bi girseyî berê xwe dan goristana şehîdên serhildanê. Di salvegera serhildanê de welatiyên Rojavayê Kurdistanê tekezî li ser daxwazên xwe di Sûriyeyeke nû de kirin û mafê federalîzmê weke garantiya çareserkirina doza Kurd dan zanîn. Îro rojek dîrokî ye, rojek serhildan e. Îro jî em bang dikin bi wê xwîna zelal الشعب يريد اسقاط النظام û me bimênin ta ku em miradê va şehîdan goristanê bikin di Sûriya federal de em ê kar û xebatê jêr bikin. Em îro sozê didin va pekrewana em li ser soza wan bimînin. Di serhildana 12 Adarê de zêdetirî sih welatiyên Kurd şehîd bûn û bi dehan kes jî birîndar bûn. Yek ji birîndarên serhildanê ku bi sedema gulebarankirina xelkê sivîl bûbû kêm endam, behsa serpêhatiyên serhildanê dike. Û meş berdewam kir giha nêzîkê Cem Elef, hikûmetê hat reşan gelek birîndar ketin. Dîsa alem bela bûn, dîsa cenazet erdhiştin, dîsa me raşte cenazeta em vegeran, em giha Necim Gaziya Bedir, dîsa hikûmetê li wê dirê di şareyê de bû li me reşan. Em xwe jê li wê dirê birîndar ketim, ji destê xwe singa xwe min xwar. Fîşek li firişkam hewayê ket û amûdê fiqerî fiqera 70 şikan. Xwe ez birîndar ketim, xwest bin me xwest rabim min nikarîbû. Raşt nemê xorta. Xistina siyarê wê siyarê jê reşandin. Siyarê din dikir û nedikir bin rabim nikarim. Birîndarin dî jî siyarê din. Birîndarê serhildanê dibêje ku hikûmeta Sûriyê bi zorê ew birin nexweşxaneya niştîmanî û li wir derman li ser wan qut kirin heta rewşa wî têk çû. Puxta me xistina misteşfê ê hikûmetê dewrî me re bû lingê me bi text ve zincîr kirin. Min got heyra ma ne lingê min mala bi te çima zincîr got wela em re wile min. Her 22 rojê Şamê misteşfê de û lingê min zincîr kirî bû bi text ve bû. Niha ew gazinan ji partiyên Kurdî jî dike û dibêje heta niha ti kesî ji wan serî li wî nedaye. Piştî fîşek min ket te dît şela nisfî min re çêbûye, haqa nisfî ye. Û di malê de ma, di karê min nema. Ser vî textî ne, ser vî kursî ne, televîzyon e. Carna heval me heval dihatine dora. Piştî vê şoreşê hemû koçber bûne Ewropa û xwe ji dozdehê Adarê ve ne partî, ne kesî û riya xwe min xistiye, ne destê erîkariyê de em nizanim ku ne ez sax im asla ne mirî im asla. Mixabin goskurê yekî ji wa partiya ben ha zû da li derve bû mualeja xwe jî dikir. 12 sal li ser serhildana 12 Adarê li Rojavayê Kurdistanê derbas dibin. Heta niha monumentek ji bo şehîdên serhildanê nehatiye çêkirin û tenê biriya merasîman serhildana Rojavayê Kurdistanê tê bibîranîn.